Silav Rojbaş, hevanno, hêvîdarim herkes baş e. Şerê di navbera İsraîl û Îranê de bi demkî ve jî rawestiya. Tabi her du dewletên xweweke bihêz nîşan didin li hemberî hebûdû gefhan dixwin. Hê jî ew dibêje ew têk çûye, ew dibêje ew têk çûye. Normal weke şerê civakî ye yani. Daxuyanî wan hene, ji were bixwînim hinek komîk e yani. 12 roje bê rawestan li hevûdû dixin, mala hev xirab kirin, bajarê hevûdû hilweşandin. Ji hevûdû însan kuştin, bi spor kuştin. Niha jî dibe ez bi serketime û dibe ez bi serketime. Halbikî di şeran de tu dewlet bi ser nakevin. Di şeran de tu însan jî bi ser nakevin. Tenê hevûdû dihêrên, hevûdû tune dikin dixwin. Hevan hûn komê serhev bibin, ez hin tişta ji we re pêşkêş bikim. Paşê jî saet 21 de ez ê bültenekî berfirehtir ji we re ragihînim. Niha mixwast ez hem di derbarê vê pêvajoya li Tirkiyeyê de hin agahiyan bidim we û hem jî di derbarê şerê İsraîl û Îranê de. Ya yekem piştî ku Serokê Amerîkayê Donald Trump agirbest di navbera Îran û İsraîlê de ragihand, doh bi şev saet 2 şevê bû ez û Ronî Ruhem ketin weşana zindî me bi qasî 45 deqe weşanek birêve bir. Beriya hema beriya her kesî me ragihand. Her du alî niha hevû du sûcdar dikin di binpêkirina agirbestê de. Tamam bila agirbest hebe bila hevûdû sûcbar bikin ne mesele ye. Bila însan neyne kuştin. İran ragihand ku wan İsraîl mecbûrî rawestandina êrişan kiriye. Lê İsraîlê diyar kir ku Îranê agirbest binpê kiriye gefa êrişeke mezin li Tehranê xwar. Halbikî doh bi şev İsraîlê êrişa herî mezin li hember Tehranê bikaranê. Her derê Tehranê bombebaran kir. Hema ji destpêka şer heta doh êvarê êrişa herî mezin bû ya doh. Dibe ku İsraîl haya wê ji agirbestê hebû be, mîna ku bibêje tamam madem şer bidawî dibe ez têra xwe heyfa xwe bigirim, hê Îran bersiv nedaye em agirbest ragihînin. Yani aynen şerê feodalîzmê. Çend saet piştî ragihandina agirbestê artêşa İsraîlê eşkere kir ku Îranê bi avêtina du mûşekan agirbest binpê kiriye. Li ser vê yekî Wezîrê Parastinê İsraîlê İsraîl Katz ragihand ku wî fermandayê artêşê da ku bi şiddet bersiva Îranê bide, baregehê li navenda Tehranê bike armanc xwara. Sererkanê artêşa İsraîlê Eyal Zamir got wekî bersiv ji bo vê binpêkirina mezin ya rejîma Îranê ya li dijî agirbestê em ê bi hêzê li wan bidin. İran çi dibêje me dijminê xwe neçarî şikestinê kiriye. Li hember van sûj bariyan sererkaniya giştî ya hêzên çekdar yên Îranê wan jî red kir ku wan agirbest binpê kiriye û dibêjin temam me mûşek avêtiye bawer dikim beriya dema agirbestê. Heta çarê sibê jî Îranê êrişê İsraîlê kiribû. Ama wextê ku agirbest ket Meriyetê êriş rawestiyan wisa beyan dike. Encûmena Bilind ya Asayîşa Niştimanî ya Îranê jî daxuyaniyek belav kir li ser vê mijarê serkeftina xwe ragihandin. Dibêje berxwedana hêzê wan bûye sedem ku neyar yani Siyonîst weke neyar pênasê dike ji êrişên xwe poşman bûne, şikestina xwe qebûl kirine yani İsraîlê. Êrişê xwe bi awekî yekalî rawestîne, mecbûr maye İsraîl. Encûmenê teqez kir ku hêzê wan di amedebûna herî bilind bene. Hêzên çekdar amade ne bersiva her kiryarekî destdirêjkirinê ya neyar bi awekî yekal yani bidin û wana poşman bikin ji êrişa wan. Wana şerrawestî ye. Êdî ew dibêje ez bihêzim, ez bihêzim hevû du tehdît dikin. Gefan li hev dixwin. Wana normal in. Di pêvajoyên şeran de tim wisa ne. Navbera du însanan de jî wisa ye. Ne elemetê lawazbûnê ye, ne jî elemetê serkeftinê ye. Niha agirbest doh bi şev çawa pêkatibû Serokê Amerîkayê Donald Trump berbanga îro ragihandibû ku İsraîl, İran li ser agirbestekê 5 xwenaxî li hev kiriye. Ama hûn zanin di nûçeya min de dibêje Serokê berê yê Amerîkayê. Pir balkêş e. Kî nivîsiye nizanim bi ji ajansekî girtiye dibe Serokê berê yê Amerîkayê. Êdî haya wan ji tiştan çê dibe. Li gor nexşariya Trump diviya bû pêşî İran êrişê xwe rawestîne 12 saet pişûn ve jî İsraîl aynê tiştî bikira. Trump li ser tora civakî ya xwe ya X'ê dibêje niha agirbestê dest pê kiriye rêca li her du aliyê dikim
li gorî agirvestê tevbigerin. Niha hikûmeta İsraîlê ra gihand ku wangefên İsraîlê yên li hemberî xwe nehîştine, agirvesta Donald Trump qebûl dikin. Li gorî nexşariya Serokê Amerîkayê Donald Trump ew ê tevbigerin. Qonaxa yekem ya agirvesta İran û İsraîlê bîviya wê dest pê kiriye. Yani agrbez ji 5 qonaxan pêk tê. Ev bi vî şeklî ye niha ya divê naberê de basa nexşeyê bû hat bîra min. Amerîkayê xarîteyekî parve kiriye nexşeya turîzmê dema basa Tirkiye dike temamê Bakurê Kurdistanê dixe nava wê xerîtê dibêje turîst wextê diçin Tirkiye bila neçin vê herêmê. Îjar di nava Bakurê Kurdistanê de Hatay jî heye, Edirne heye, Mersin heye, ez ê wê xerîtê nîşane vedim pir balkêş e. Îjar şîrovegerên çapemeniya Tirkiye dîn bûne. Dibêje temam me fehm kir Doğu ve Güneydoğu hûn digirin nava xerîtê hûn dibêjin li wê derê şîddet heye neçin turîzmê ama hûn çima Edirne me ji me digirin. We tam xerîta Kurdistanê çêkiriye we aniye Hatay jî xistiye navê we aniye Edirne Mersin jî xistiye navê. Basa vê yekê dikin hinekî komîk e jî. Ya tirsa wan pir komîk e. Belkî jî heqlî ne maftarin yani. Ama fayda tirsê tune yani. Ji ecel ra. Dibêjin Tirk. Hevan nû tev bi xêr hatin. Siya Maku, Mirîşka Reş, Herhebî, Uras, Kemal Er tu başî? Mala te ava. Weşan ne tenê amine awa hemiyan e. Dicle Fırat, Ali Maku me gotibû awazên kurmancî dengê zêrîn. Mala te ava Herhebî. Niha ez ê bidomînim li ser meselê. Îjar di çapemeniya Îranê de nûçeyên ku agirvez dest pêkirine hatine belavkirin lê Wezîrê Karê Derveyê Îranê Abbas Erakçî red kir ku wan bi İsraîlê re lehev kiriye. Ragihand ku wan ji bo agirvestê mercên xwe danîne. Normal e, ew jî normal e. Her tişt normal e. Medya İranê ragihand ku zanayê atomê Mihemed Reza Sedîqî Sabir li eyaleta Gîlanê ya Bakurê Îranê de êrişeke İsraîlê de hatiye kuştin. 2 saat nehê şevê me bernameyekê taybet çêkiribû. Di dawiya bernameyê de Burhan Erdem basa sîstema atomê dike. Yani uranyum çawa mirov dikare wergerîne çekan, dewlemend bike uranyumê û jê sîleh çek derbixe. Çekên atomî. Burhan Erdem mîvanê me bû behs kiribû. Eger firsenda we çi be hûn dikarin lê temaşe bikin. Vîdeo hinek dirêj ama di dawiyê de behsa atomê dike. Di wê derê de behs kiribû mirovên Îranî ên dibin xwedî zanebûna vî çekê atomî li derve perwerde dibin yan jî diçin van agahiyan didizin tînin nava xwe de zanebûna xwe bi pêş dixin. Ev zanyar yek bi yek hatine kuştin heta niha ji aliyê İsraîlê ve yan jî ji aliyê Amerîkayê ve pir balkêş e duh bi şev me behs kir. Aha îro Mihemed Reza Sadiqî yek ji wan pisporan e pisporê atomê hatiye kuştin. Halbuki hefta borî jî êrişê mala wî kiribûn ew nel mela xwe bû ku rê wî 17 salî hatibû kuştin. Doh jî di nava hefteyê de çûye mala Xezûrê xwe li wê derê razaye. Îja li wê derê İsraîl ew tespît kiriye lê xistiye kuştiye. Tiştekî balkêş e. Navî Mihemed Reza Sadiqî Sebir e. Mirovekî genc e. Hem ku rê wî hat kuştin hem jî bi xwe hat kuştin. Tenê suç sporê atomê ye. Niha di derbarê şerê İsraîl û Îranê de pir zêde aniha meselekî berfireh tune ye. Gefan li hev dixwin. Dibe ku wisa mûşekek, du mûşek bavê jin hev û du sîlehan provokasyon çê bibin. Lê bi giştî şer niha rawestiye ye. Niha hev û du hinekî ceribînin ka ber vê kudrê ve diçe. Hevalno em derbasî Bakurê Kurdistanê bibin. Li Bakurê Kurdistanê çi diqewime? Heyetekî ji Ewropayê diçe İmralî. Li İmraliyê çi heye çi tune ye? Ez hema ji wara nûçiya ku me amade kiriye ji wara pêşkêş bikim. Mesele ev e
Berdevkî AKP Ömer Çelik di derbarê pêvajoya nû de got di armanca wan de tu rewşên sisbûn yan jî bi paşve avêtinê de yani gav paşva navêjin. Sisbûn tune ye. Çawa hatiye plankirin pêvajo aynî bi wî şeklî didome. Ömer Çelik do piştî civîna partiya xwe li ser mijarê de rojevê de bersiv da pirsên rojnamegeran. Ez hema çend gotinî wî bibêjim paşê derbasê mijarên din bibim. Dibe yani li cem me sisbûn tune ye. Paşveçûn jî tune ye. Kar û xebatê wan çawa ku hatiye plankirin wisa didomin. Li herêma me tê dîtin ku rêxistinên terorîst ji hêla hinek hêzan ve ji bo şerê bi wekalet têne bikaranîn. Ew ya wextê dibe rêxistinê terorîst ez bawer nakim basa Kurdan bike. Ez dibêjim qey zimanê xwe guherandine. AKP, MHP zimanê wan gelekî guher ye. Gelek hêz hene bê rasterast bikevin nava şer hewl didin herêma me bi rêya pevçûnan, bi rêya rêxistinên terorîst di çarçoveya şerê bi wekalet de biguherînin. Dema ku hûn ji vê perspektîvê le li meselê dinêrin tê dîtin ku armanca Tirkiyeyê bê teror hem ji bo Tirkiye hem ji bo herêmê stratejiyeke di wextê xwe de ye. Di vê derê de jî em dibînin ku armanca wan ne ew e ku maf bidin Kurdan û Kurdan qezenç bikin û falan bêvan tehdît li ser Tirkiye heye lewma ketine nava vê projê. Lewma hewcê Kurdan bûne. Vaya ji aliyê etîk ve şaş e bêexlaqî ye ji bo dewleta Tirkiye. Milletê Kurd, milletekî qedîm ya Rojhilata Navîn heqê wan heye weke netew dewleta Tirkiye mecbûr e hem heqê wan qebûl bike û hem jî xwe weke dewleta wan beyan bike. Heqê milletê Tirk çi qas heye li ser dewleta Tirkiye, heqê milletê Kurd jî ew qas heye. Ama divê ji van rayedarên AKP re were gotin. Ji xwe gotina Mümtazer Türkyo ne heye? Ew nivîskarê ku berê MHP'yî bû. Niha di vê pêvajoyê de gelekî aktif e. Daxuyaniyê wî hebû medya haberê de. Ew dibêje Tayyip Erdoğan hê jî îxna nebiye di dereqê pêvajoyê de. Hê jî dudil ye. Ka menfaetî wî, berjewendî wî ya rêxistinê hene ne, tune ne. Li ser vê îxna nebiye. Ama ew jî qebûl dike ku di destpêka avabûna Tirkiyeyê Kurd hatine xapandin. Normal Tirkiye weke dewleta Kurd û Tirkan hatiye avakirin wê demê Cumhuriyet. Lê piştre dewleta Tirkiye weke netew dewlet, tenê weke dewleta netewa Tirk bi pêş xistiye, teoriya xwe li ser wê ava kiriye, perwerdehiyê li gorî wê xistiye nava civakê û Kurd jî wisa bê parmane ji heqê xwe projeya li ser Kurdan jî projeya tunekirin asimilasyonê ye. Helandin, pişaftin, êdî çi dibêjin bêjin. Îjar niha ew di wê qenaetê de ye ku dewleta Tirk poşman biye ji vê projeya xwe. Niha hewl dide Kurdan ji nû ve qezenç bike, Kurdan bixe hemwelatiyên Tirkiye lê weke Kurd. Ew jî qebûl dike. Tamam Kurd hemwelatiyên Tirkiye ne lê Kurd weke xwe nemane. Kurd ji bo ji menfaetên dewletê fayde bibînin, yani ji imkanê dewletê fayde bibînin dibe pêşî bibin Tirk. Yani vana hemî qebûl dikin ama tabii ew weke kes vêyekê dibêje. Li ser navê dewletê heta niha kesî ev teorî neaniye ziman. Li ser navê dewletê, Dewlet Bahçeli, Tayyip Erdoğan ya jî kesekî din heta niha raneviye negotiye. Em ji projeya xwe ya di derbarê Kurdan de poşmanin weke dewlet. Em lêborîn dixwazin ji milletê Kurd. Em qebûl dikin, em amade ne îspat bikin ku ji vir û pê ve dewlet ne tenê dewleta Tirkan e, dewleta Kurdan e jî. Şirîgê hevin Kurd û Tirk di vî dewletê de. Heta ku wisa nebêje, baweriya milletê Kurd elbet bi dewleta Tirkiye naye. Li ser vê meselê îro hin daxuyaniyê din hebû, Tülay Hatîmoğulları jî axivî bû, heyeta Dem Partiyê çû serdana AKP. Niha ev Ömer Çelik berdevkî AKP wekî din çi dibêje? Ez hema ji wara bêjim gelek hêz hene ne ez bi wan behsa teror merorê nekim, yani tehdît hene li ser Tirkiye vir da wê de teoriyên xwe ku vala
Dîsa aynî benûştê xwe dicûye. Yani pir vekirî dibêje berdevkê AKP armanca me ya sereke ew e ku PKK çekê xwe dayîne divê ev jî ne gelekî dûr be. Anha hema çekê xwe dayîne. Erê emrin olur. Dem Partî bi Wezîrê Dadê yê Tirkiye Yilmaz Tunç re civiya pakêta darazê rewşa girtiyan ew ê guftûgû bikin. Tam saeta ku niha em di YouTube'ê de ne di wê saetê de hevdîtin çêbû. Eger di nava bernameyê de hevdîtin bi dawî bibe daxuyanî were dayîn ez ê pir kêfxweşî ji we re pêşkêş bikim. Hevdîtin li Wezareta Dadê pêk hatiye di hevdîtinê de kî hebû? Ne mihîm e yani rayedarên her du partiyan hene. Li gorî agahiyan di hevdîtinê de li ser nerazîbûnên di derbarê pakêta dihemîniya darazê de ku li parlamentoyê hatibû qebûlkirin rewşa girtiyên nexweş biryarên astengkirina berdana girtiyan li jinêya çavdêrî û îdarê yani welhesil tiştê ku hûn dizanin tiştê ku hezar û yek car em li vê derê dibêje ne tenê berdana girtiyên siyasî parastina dawa Kurd û Kurdistanê ji çarçoveya sûç were derxistin. Ji mafê Kurdan bigire heta serxwebûna Kurdistanê nîqaşkirina meseleya Kurd li Tirkiye dibe nebe sûç weke sûç neyê dîtin. Bi to awayî pêvajo hebe jî di vê çarçovê de dibe tişta ku pêşî were nîqaşkirin ew e. Arkadaş çawa ku Tirkbûn ne sûç e, parastina mafê Tirkan li Tirkiye ne sûç e, pesindayîna Tirkan çawa ne sûç e, mesela tu pesnê Tirkan didî ne sûç e, netewperestiya Tirkan ne sûç e, ya Kurdan jî dibe ne sûç be. Eyne ew e. Heqê Tirka çi heye ê Kurdan jî eynîs. Divê wisa be. Niha Tülay Hatimoğulları dibêje ji Ewropayê heyeteke tê dixwaze biçe İmraliyê dibe dewleta Tirkiye rê bide. Hevseroka giştî ya Dem Partiyê Tülay Hatimoğulları ragihand ku hişyariyên serokê MHP Dewlet Bahçelî yên di derbarê pêvajoyê de gelekî girîng in divê dibêje pêvajo bi lez bi baldarî bimeşe. Dem Partî û Dewlet Bahçelî li ser pêvajoyê hemfikir in. Di vê derê de yê ku xwe sis dike Tayyip Erdogan bixwaye. Erê. Me goterê Tülay Hatimoğulları ragihand ku şiyariyên serokê MHP Dewlet Bahçelî mafdarin dibe werin cih her tişt bi lez û bez bi baldarî bimeşe. Hatimoğulları li parlamentoya Tirkiye di civîna Koma Partiya xwe de mijarên di rojevê de nirxand. Balkişand ser şerê İran û İsraîlê pêşî. Destnîşan kir ku şerê İsraîl û Îranê ne tenê şerê di navbera her du dewletan de ye. Ev şer ji bo avakirina hevsengiyên sîstema cîhanê ye jî. Divê İran demokratîk bibe. İran çawa demokratîk bibe ya? Ma mümkün e. Heta rejim hin neweşe İran çawa dikare demokratîk bibe? Wî rojî jî min behs kir. Yani demokratîk bûn li cem İranê, li cem Heteşê di mantıqa wan de sûç e. Yani ya merû dibe demokrat ya merû dibe Müslüman yani. Yani şeriat parêz. Demokrasî û şeriat di çavê wan de yani ji bo min feq nake her du jî dibin. Ama di çavê wan de dijberî hebe. Yani merû gunehkar dibe wextê merû demokrasiyê pêk bîne. Edaleta Xwedê pergala ku Xwedê aniye ser rûyê erdê tu pêk neyînî tu rabe demokrasiyê pêk bînî veya guneh e, gunehkarî ye. Îja merû rabe tiştê wisa pêşniyazê rêxistinên İslamî bike heqaret e li wan. Rast e ne rast e? Yani mîna ku rêxistinekî sosyalîst tu pêşniyaz bikî ku kapîtalîzmê pêk bîne. Tu nikarî wê demê divê ew rêxistin xwe tune bike, xwe fesih bike ji nû ve rêxistinekê nû ava bibe. Rêxistinekê komünîst nikare kapîtalîzmê pêk bîne. Hûn ê bêjin li Çînê çêbû. Ya ser meselê dibêjim işte fehm kin ha.
Hatimoğulları çi got ev pevçûn ne şerekî ji rêzê ye di navbera du dewletan de ye di şerê pavrekirinê yê emperyalîzmê de tê xwestin herêma me ji nû ve were dîzayn kirin berdêla herî giran ya vê yekê jî gel didin. Yani herem ji nû ve were dîzayn kirin pir baş dibe û tê de Kurdistan hebe jî süper dibe qet ne probleme di wî aliyê de. Şerê parvekirinê yê emperyalîzmê ye yani emperyalîzma derva gelo ew ê were eger di parvekirina emperyalîzmê de eger menfaetê Kurdan hebin ji Kurdan re garantiyekî ax, erd, azadî, serxwebûn û her tişt tê de hebin virada problem tune ye. Ama parastina statûkoya îroyîn ne baş e ji bo Kurdan. Yani statûkoya îro çawa ye merov wisa nemimkün e biparêze nayê parastinê jî. Divê İran demokratîk bibe, tiştek ku vê derê komîk bû ew e, İran demokratîk bibe, lê panzehîra vê ne êrişa İsraîlê ye. Panzehîr li dijî emperyalîzmê berxwedaneke xurt e. Ez vê jî bibêjim hevanno, emperyalîzm yani hêzên ku dibin emperyal tên herêmê bi dest dixin, menfaetê xwe lê dibînin. Ji bo me Kurdan, hêzên emperyalîst, hêzên hegemon dewleta Tirkiye çünkü ew dixwazin berfireh bibin, axa me dagir bikin, ku kirine jî ji Efrînê dest pê kirin, ji Bakurê Kurdistanê dest pê kirin, dagirkere Efrîn, Serêkaniyê bi wêrankarî, bi kuştinê herêma me dagir kirin. Bu sedemên êşên pir mezin. Li Rojava rewşenbîrên me, milîtanên me nikarbûn serê xwe derxistana bi dronan êriş dikirin. Armanc çi bû? Bi destxistina temamê Rojavayê Kurdistanê bû. Hêzên hegemon di çavê me de dewleta Tirkiye ye. Paşê İran e, Iraq e, Sûriye ye, mantiqa wan e hêzên hegemon. Ji ber vê wextê bahsa hêzên emperyalîst û hegemon tê kirin, di çavê me de dewleta Tirk, İran, Iraq û Sûriye ye. Rast e ne rast e? Rast e. Madem rast e em didomînin. Yani hatina Amerîkiyan ya Rojavayê Kurdistanê zirar nedaye me. Tam berova jî em parastina ji dagirkeran, ji hêzên hegemon. Dewleta Tirkiye hegemon. Ha, dibe ku merov van fikrê xwe pir eşkereyî nebêje, halbikî çima nebêje, merov dikare bêje. Divê merov bibêje. Yani dewleta Tirkiye divê qebûl bike ku hêzeke dagirker e li Kurdistanê. û lêborîn bixwaze ji ber vê dibêjim. Yani heta rastiya xwe qebûl neke nikare pêş de gav bavêje. Dermanê meselê dibêje Tülay Hatîmoğulları berxwedaneke xurt ya li dijî emperyalîzmê ye. Rêya wê jî li dijî wan kesan ku çav berdane mafê me jiyanê, çav berdane azadiya me, nanê me, biratiya me, aştiya me, di tekoşîna hevpar de divê em bikaribin xizmetê bikin û li hemberî wan. Derman çi ye? Derman dibêje Tülay Hatîmoğulları ê ku çav berdane mafê me, jiyana me, azadiya me, nanê me û biratiya me, aştiya me, derman tekoşîna hevbeş e. Yani êdî hûn bi xwe bibêjin. Ê çav berdane var hemî tiştê ku Tülay Hatîmoğulları dibêje kîjan dewlet? Wekî din. Di derbarê Birêz Abdullah Öcalan de dibêje diyalogekê bênavber divê were danîn. Her kesê bixwaze bikaribe hevdîtinekê pêra pêk bîne. Yan jî her kesê ku ew dixwaze karibe pêra hevdîtinê pêk bîne. Rojên pêş me de vê derê mühîm e. Şandeyeke qelebalix ji Ewropayê wê were bixwaze bi wî re hevdîtinekê pêk bîne. Divê deriyê van hevdîtinan were vekirin. Birêz Abdullah Öcalan bi xwe jî dixwaze. Eger deriyên İmraliyê ji aştiyê re vebin, derfeta aştiyeke rasteqîn wê çê bibe. Ya deriyê İmraliyê vebin êdî bes e,
yani gerek Brez Öcalan jî İmralı'ya derkeve yani. Ew icap nake mirov biçe İmralı'ye û İmralı madem pêvajoyê dest pê kiriye, mafê hêviyê heye, qanûn jî hene. Madem êdî em li heftên maneya gotina İmralı'yê namîne. Yani İmralı dibe ji ortê rabe. Ji bo wî ew sekretariya Öcalan û sekretariya xwe dibe li deverekî biewle yan jî li Rojavayê Kurdistanê jî dibe, li deverekî din jî dibe. Li Rojavayê Kurdistanê eger dewleta Tirkiye êriş neke, tehdît tune ye. Ji bilî dewleta Tirkiye niha li ser Kurdan tehdîtekî wisa ciddî tune ye. Îjar em bi dewletê re li hev bikin, pir tişt çareser dibe, pir tişt hal dibe. Eger deriyên İmraliyê ji aştî re vebin, derfeta aştiyeke rasteqîn wê çê bibe. Divê siyasîbûna darazê bi dawî bibe. Yani adalet êdî nekeve binsiya siyasetê. Divê daraz adalet demil test dev ji helbesta xwe ya li ser bingeha siyasî berde ji kontrola siyasetê derkeve bi rastî hukuk were meşandin. Divê zextên li ser hemû beşên muxalefetê û girtina kesên hilbijartî demil dest bi dawî bibe. Divê şaredar, hev şaredar yên ku qayyûm li şûna wan hatine tayinkirin hemen vegerin ser karê xwe. Dibêje ez carekî din binê wê yekî xêz dikim. Kêmasiya demokrasiyê ya li hundir ji dijminê derve gelekî bihêztir e. Li hundir eger demokrasiya te, aramiya te, huzura te hebe ji dijminê derve bihêztir e. Yani kesekî nikare daxilê nava meselê me navxweyî bibe. Şiyariyên Birêz Baxçelî gerekî giring in. Tülay Hatîmoğulları balkişan ser gotinên Baxçelî yên di derbarê pêvajoyê de kiribû. Dibêje Birêz Baxçelî şiyariyê wî yê di derbarê vê yekê de mihîm in, giring in. Gotibû pêvajo bi lez bi baldarû gerek were meşandin. Em carekî din fehm dikin welatekî ku nikaribe demokrasiya xwe ya navxweyî sazûman bike ji bahozên cîhanî darbeyên gelekî giran dikare bixe. Civak bi mafdarî dibêje xemên me têne paşguhkirin. Xem, tirs, fikar, her tişt. Millet nayê agahdar bi zelalî. Haya millet tune ye. Yani ême rojnameger jî em jî haya me pir ji meselê çênabe. Berdevka Dem Partî radibe Ayşegül Doğan dibêje her tişt süper dimeşe. Her tişt baş dimeşe. Çi hatiye plankirin wisa diçe. Berdevkî AKP aynî tiştî dibêje. Ama rastiya meselê ne wisa ye. Yani bombebarana li Zapê li gorî pêvajoyê ye yani. Çawa mümkün e? Hebûna bi hezaran însanan li zindanan li gorî pêvajoyê ye. Dibe acele nekin. Çawa acele nekin? İnsanan ji azadiyê bêpardeyî. Tülay Hatîmoğulları dibêje divê daraza teraziya edaletê ji bo xizmeta aştî were bikaranîn. Divê li Tirkiye daraze êdî bi gelê Kurd, ziman, çanda Kurdan re aş bibe. Divê êdî nebe amûra cezakirina muxalefetê. Hevan no. Tiştê ku Tülay Hatîmoğlu dibêje dirêjin ez ew xwesa bes e ez dibêjim. Ez anha ji were hin tiştê din bibêjim. Başî ez vegerim cem we hinekî li peyamê we binêrim. Ev hevdîtina wan bi dawî bû gelo. Hevdîtin çêkirin. Serokwekilên Koma Partiya Wekebû Demokrasiyê Dem Partiyê Gulistan Kiliç Koçî Sezayî Temelî li Wezareta Dadê bi Wezîr Yilmaz Tunç re hevdîtin pêk anîn. Öztürk Doğan jî di şandeya Dem Partiyê de cihî digire. Çavdariye ku di hevdîtinê de filan tişt bibe, filan tişt bibe ama xuyayê hevdîtin bi dawî nebîye. Hûn çi dibêjin?
Divê navberê de ji we re bêjim vê kanala me ji kerema xwe re mezin bikin, bibin abone. Rîca me ji we ew e. Ev heyeta ku ji Ewropayê diçe Îmraliyê ez merak dikim. Gelo ji Ewropiyan pêk tê yan ji Kurdên me yên siyasî pêk tê. Yani rayadarên tevgera siyasî ya Kurd weke heyet diçin bi rêberê xwe re hevdîtin pêk tînin. Ew jî di nava îhtîmalan de ye. Dewleta Tirkiye rê dide, rê nade. Ya din jî dibe ku heyetekî siyasetmedarên Ewropî be yan jî akademisyen nivîskarên Ewropî be biçin Tirkiye. Ez bawer nakim. Di vê pêvajoyê de hewcedarî bi Ewropiyan tune ye. Di vê pêvajoyê de hewcedariya Kurdan, nûnerên Kurdan bi agahiyê heye. Em ber bê ku dirêve diçin? Ev pêvajo çawa bi rêve diçe? Em ê çi bibin? Garantiya wî çi ye? Milletê Kurd dixwaze bibe xwedî agahî. Ji ber vê nûnerên milletê Kurd dibe biçin bi rêvebirên vê pêvajoyê re hevdîtinan pêk bînin. Ew e a muhîm. Niha min çavkaniyekê dîtiye hemî nûçeyên deqê dawî ê di derbarê şerê İsraîl û Îranê de ji me re radigihîne. Erê. Ewropa aram e, tiştekî tune li Ewropayê. Ez hema nûçeyên deqa dawî binêrim paşê vegerim cem we. Donald Trump daxuyaniyekê nû daye. Ew jî erê carekî din dibêje divê ez garantî dikim ku agirbes aniha di mergetê de ye, me ragihandiye. Em bi tu awayî guherandina rejîma li Tehranê naxwazin. Armancekî me wisa tune ye dibêje. Tenê niyeta me ew e ku rêvebirên Îranî dev ji projeya xwe ya atomî berdin. Niyeta me tenê ew e. Êdî armanca we da çi hebûye em nizanin ama armanca wan aniha guherandina rejîmê tune ye. Netanyahu tiştekî dibêje. Netanyahu dibe heqê me heye pir bi dijwarî dişê serê Îran. Em vî heqê xwe ana hem vî heqê xwe bikanayînin ama heye. Niha Donald Trump ra dibêje em ê biryarekî bigirin. Erê. Ez bawer dikim eger Îran tevnegere li gorî agirbestê yan jî İsraîl, Amerîka hincetekî nû bibînin, pir bi rehetî dikarin êriş bikin. Hevan wezana têm cem we ez li peyamê we binêrim ka we çi ji min re nivîsandiye ka dawa we û dawa me wê çawa be. Ez dîsa rica dikim ji kerema xwe re bibin abone. Ez nivîsa binî jî binivîsînim ji bo bibin abone. Tamam. Yani baş dibe. Em vê kanalê hinek mezin bikin. Bi şev saet bîst û yêkan de ez ê dîsa werim cem we. Siya Maku Slav ji te re. Yani FGH erê rejîma meleyan lazim e têk biçe ama têk naçe em çi bikin. Arya Slav ji te re. Celal ji Amedê bi me re ye. Silav û rêz. Serkeftin ji te re jî.
Frî Kobanî tu vê ji kî re dibêjî nizanim. Ka Dîcle Firat çi dibêje? Ji bo çûna heyetê biçe ji derve ve xwestek heye, heyet wê biçin Tirkiye ama dixwazin li İmralî jî hevdîtinan pêk bînin ama dewletê heta niha rê nedaye. Tûlahiyatî molarê dibêje rê bidin. Veysî silav ji te re. Temam. Mirîşka reş te çi gotiye? Mesela çekberdanê de ji serî de dem got em ê demokrasî bînin piştî wê gelkî hatin rexnekirin hatin gotin ev nerealîst e piştî ku em got zanin demokrasî nayê. Çekberdan û demokrasî eleqa wan çi qas bihav heye? Ya daxuyaniya rayedarên tevgera Kurd mîhîm in. Anha di vî kaosê de çekberdan yani duran qalqan wê rojê got em çek berdidin êdî veger tune ye êdî me biryar daye em ê çekan dayînin. Ama di vê naberê de li Tirkiye jî şert û mercên xebatekî siyasî hebe merû bikaribe vegere wê derê. Maqsed xebata mirovan weke stûç neyê hesibandin falan bêvan merûv neyê girtin. Yani ez dibêjim qey tevgera Kurd ne bi temamî ê ku Bakurê Kurdistanê eleqedar dike ew ê çeka berdin. Yani tevgera siyasî ya Kurd wê li hember Tirkiye şer neke. Çünkü li hev hatine. Ama li Sûriyê, li Rojava ew ê şer bikin. Li hember hemî tehdîtên derve. Li Rojhilatê Kurdistanê pejak ew ê şer bike li hember hemû tehdîtên derve. Yani tevgera siyasî ya Kurd tenê ji PKK pêk nayê. PKK qismekî vê tevgerê ye. Tekoşîna li hember dewleta Tirkiye, tekoşîna çekdarî ya li hember dewleta Tirkiye. Yani hûn dikarin bibêjin HPG ya ku li hember dewleta Tirkiye şer dikir ew xwe fesih dike. Yani wisa baştir e. Wekî din hemî hêzên çekdarê ên Kurd wê xebatên xwe bidomînin. Baş e hevano. Ez xatir ji we bixwazim. Siyama ku piştî vî şerê hûn ê bibînin Îran çawa dest bi darvekirina bike. Rast e. Dibe ku ew jî mümkün e. Di vê naberê de hemû hevalên me ê Rojhilatê Kurdistanê li me temaşe dikin silav û rêz ji wan re. Ji kerema xwe re em jî bi agahiyên xwe piştgirî bidin wan belkî îmkanê wan ku bikaribin her deqê her tiştî bişopînin tune be qenebe em ji wan re her tiştî ragihînin. Ez heme binêrim tiştên deqeyên dawî hebin tune bin. Wê tiştek dibînim. Serokkomarê Îranê li ser agirbestê axifiye ev meseleyekî ye. Mesela din jî supayê pastaran dibêje heft fermandar hatine kuştin. Ez hema wê ji we re bixwînim. Supayê pastaran ya Îranê deqekî ji kerema xwe re. Çend û çend deqeya dawî hene ez bi we re parve bikim hema. Deqekî. Tamam.
Sema bêjim. Supayê Pastiraniya Îranê ragihand ku duh li parêzgeha Elburzê di êrişa İsraîlê de heft fermandarên wan hatine kuştin. Navenda tekiliyên giştiyên supayê İmam Hesen Mujteba ku li şexa supayê Pastiraniya parêzgeha Elburzê di derbarê êrişa İsraîlê de agahî daye, dibêje piştî 12 rojan ji şerê di navbera Îran û İsraîlê de Serokê Amerîkayê Donald Trump heft pastarên wan hatine kuştin temam e. Heft berpirsiyên wan hatine kuştin. Ev yek lê daxuyaniya ew ê heye. Serokkomarê Îranê ka em binêrin ew çi dibêje? Daxuyaniya Serokkomarê Îranê eger were ji ajansekî digerim Bizîşkiyan Serokkomarê Îranê Mesûd Bizîşkiyan ragihand ku eger İsraîl rêzê bigire, İran rêzê li Agirbesê digire. Bizîşkiyan bi Serokê Malezyayê re hevdîtinekî pêkanî tam di wê civînê de axaftina xwe domand eger rejîma Siyonîst Agirbesê bin neke, İran jî bin nake. Ev mihîm e. Yani xuya ye Agirbesta ku Donald Trump îlan kir ew ê bidome. Hevan we xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş azad dem baş silav.